للدنياي همو gel yani hemû nebecî piranî li ser gelek tiştî li hev dikin. Li piraniya welatan li ser gelek tiştî xelkê wê derê li hev dikin. Lê Kurd hema bêje li ser her tiştî li hev nakin. Tenê li ser tiştekî li hev dikin. Ew tişt çi ye? Ew tişt îro mijara me ye. Berî wê em binêrin ka li ser çi li hev nakin. Mesela ziman yan jî zarava. Kurd li ser li hev nakin ku zaravayekî derxin pêş. Her yek dibêje zaravaya min. Mesela tu ji toriyan bipirsî wê bêjin zaravaya herî xweşik ame ye. Cizîrî dîsa wisa dibêjin. Amedî ji xwe ya xwe nayên xwarê. Behdînî dîsa. Soran ji xwe dibêjin soranî zaravaya herî xweş e. Em wê hilbijêrin dibêjin. Binêr di vir de Kurd li hev nakin. Mînak alfabe. Kurd du alfabeyan bikartînin. Yek alfabeya latînî ye, a din jî alfabeya erebî. Li dinyayê welatekî ku du heb alfabeyan bikar bîne tune ye. Gelekî ku du heb alfabeyan bikar bîne herhal tune ye. Welatê ku parçe bûne jî du heb alfabeyan bikar nayînin. Mîna Kore bûye du parçe lê yek alfabeya wan heye. Lê Kurd li hev nakin. Nikarin alfabeyekî hilbijêrin. Loma jî em ji hev dûr dikevin. Mesela em li Bakur em nikarin metnên Kurdên me yên Silêmanî xweşik bixwînin ji ber ku ew bi alfabeya erebî dinivîsînin em jî biya latînî. Kurd dîwarê alan de jî li hev nakin. Yani hê aleke netewî a Kurdan tune ye. Parçeya Başûr alek hilbijartiye, bawekî fermî wê alê bikartîne. Mafê wan e. Lê Rojava jî alek din bikartîne. Di vî warî de jî Kurd li hev nakin. Kurd dîwarê hêzê de jî li hev nakin. Mesela li Başûrê me du heb pêşmerge hene. Li Başûrê me yeneke ji xwe re petrolê difroşe, pêdeke ji xwe re difroşe. Heta îro wisa hatiye. Li hevkirinekî xurt tune ye. Em dikarin mînakan gelekî dirêj bikin, gelekî zêde bikin. Mînak Bakur. Partiyên Tirkî dema mijar dibe Kurd di binyek li hev dikin. Lê partiyên Kurd li hev nakin. Mînak hilbijartin li pêşiya me ye, li hevkirinekî tune ye ku hêzek xurt derxin pêş. Yani bi Kurd û kurtasî Kurd di gelek waran de li hev nakin. Lê me got li ser tiştekî li hev dikin. Baş e ew tişt çi ye? Ew tişt îro ye. Îro 21 Adarê ye. Yani îro Newroz e. Kurd tenê li ser Newrozê li hev dikin. Li her derê ku derê Kurd dibe bila bibe, Newrozê pîroz dike. û li her derê hemû Kurd Newrozê wekî cejna xwe ya neteweyî qebûl dike û pîroz dike. Ev tiştekî mühîm e. Belkî di nav Kurdan de Newroz tekane tiştek û Kurd li hev dikin. Li ser li hev dikin û herkes dibêje Newroz cejna neteweyî ye. Ev jî tiştekî baş e. Qet nebe tiştekî heye ku em li ser li hev dikin. Îro Newroz e 21 Adarê 2024 Newroza we pîroz be. Ez hêvî dikim ku wê hê gelek tiştên dinê min çê bibin ku em li ser li hev bikin. Ancak wisa em dikarin werin nêzî hev bibin û bibin xwedî mêjiyekî xurt. Newroza we pîroz be. Heta vîdyoyek din bi xatirê ve.